Cafer Mustafa derbiderekî Efrînî ye li penageha Şehba dijî. Ji çar salan ve mafekî wî yê sereke mîna bi sedhezaran ji Efrîniyan hatiye binpêkirin ku ji dema êrîşa Tirkiyê li ser herêmê ew derbider bûye. Lê binpêkirina mafên wî wiha bi dawî nebûye, çimkî komên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve xanî û zeviyên wî desteser kirine. Dorê min bidinî zêtûnê teqrîben 400 dorê min zêtûnê di mantîqê de ne. 400 dor. Her 200 dorê cîkî ye. Û ez dibîsim bi wan mintezor ketinê ye, xwe dikin, hin şewtînin û wekî dibê em çavon nabînin te xeber ji me re tişt dayê do. Dibê tiştî yanî tişt xêr tê nehiştine. Tişt tiştî xêr tê nehiştine. Û dorê jî mezin e umrê xwe. Ne çûçik in. Sedsalan e. Û hîn kolkê me ev dana çandine. Û bofkê me gihîştin çandin. Me jî em gihîştin me jî çandin. Binpêkirina mafên mirovan li Efrînê herî zêde jinên Kurd jê zerarmend bûne. Li gor Seroka Desteya Jinê ji dema destdanîna Tirkiyê ser herêmê de 84 jin hatine kuştin, şeş jinan xwe kuştine, li 74 jinan jî destedirêjî hatiye kirin û pirtir ji 1000 jin hatine revandin ku ev hejmar tenê yên hatine belgekirin in. Pir bûyer hene em weke di nav civakê de dibihîsin û em dizanin ku bûyerên wisa rû dane lê ema di Efrînê de yan malbatên wan di Efrînê de naxwazin behsê wana bikin ji ber ku piranî jî tirs tirsê wana heye ji întîqamê ji tûlhildanê ku întîqam ji wana were kirin. Ji ber vê jî pir veşartî hene, pir bûyerên bi êş hene. Di heman mijarê de Rêxistina Mafê Mirovan ya Efrînê ragihand ku ji destpêka vê salê ve 49 kes hatine kuştin, di nava wan de 13 jin û 13 zarok in. Her wiha şeş kesan di bin êşkenceyê de jiyana xwe ji dest dane û nêzî 700 kes hatine girtin û revandin ku çarenivîsa piran ji wan ne diyar e. Dûristûbariya van binpêkirinan berdevkê rêxistinê ji me re axifî. Dewleta Tirkiyeyê a yekem ji ber ku hew sûcdar e, ji ber ku rêveberiya herêma herêmên dagirkerî di hundirê Sûriyê de Efrîn, Cerablus, Serê Kaniyê, Girê Spî, Bab, Ezaz heta Idlib Tirkiyeyê ye. Hew berpirsyarê wan e. Ê du diya Îtîlafa Sûrî û hemû serkirdeyên wê fesîlan bi giştî berpirsyar in û her keskî destê wan di wan binpêkirina de hebin. Hêjayî bibîrxistinê ye ku gelek raportên hiqûqî û saziyên mafên mirovan binpêkirinên li Efrînê diqewimin belge kirine. Komîteya Neteweyên Yekbûyî ya Serbixwe û Taybet bi Sûriyê ev kiryar weke sûcên şer û yên li dijî mirovahiyê destnîşan kiribûn. Newroz Reşo Dengê Amerîka ji herêma Şehba.